Kantona Cezîrê ya ku partiya PYD û hinek partiyên hevalbendên wê li devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê ragihandî, desteyeke bilind ji bo hilbijartinan ava kiriye. Wê desteyê jî roja 13 Adarê ji bo hilbijartinên şaredariyan destnîşan kiriye û ji bo wan hilbijartinan jî çend merc hatine dayîn. Desteya hilbijartinan ya bi ser Kantona Cezîrê ya ku PYD û hevalbendên wê ragihandî, çend merc ji berbijêrên şaredariyan re diyar kiriye. Yek ji wan mercan divê kesê berbijêr temenê wî ne kêmî 22 salan be û kesekî baş û paqij be. Her wiha tu tomet li ser nebin û xwendevan be. Her wiha divê ew kesê xwe berbijêr bike ji bo şaredariyên Rojavayê Kurdistanê divê daxwaznameyeke nivîskî pêşkêşî desteya hilbijartinan bike ku ji aliyê saziya Mala Gel ya bi ser partiya PYD ve hatibe îmzakirin. Her wiha divê îmza bike ku ew di tu hilbijartinan de beşdar nebûye. Roja 13 Adara 2015 an wê demjimêr heştê sibehê hilbijartin dest pê bikin û demjimêr heştê êvarî bi dawî werin. Roja pêncê vê mehê û heta çardehê vê mehê wê daxwazên berbijêran werin wergirtin. Ji aliyekî din ve Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya biryara Rêveberiya Xweser derbarê destnîşankirina demê hilbijartinên şarederiya û encûmenên xwecihî de bi biryarên tekalî wesif kir û got, Ev dê bibe rêgireke li hember karê hevbeş. Beriya du rojan Encûmena Teşrî'î ya Rêveberiya Xweserî ya Kantona Cezîrê ku ji aliyê PYD û hevalbendên wê ve hatiye ragihandin, demê hilbijartinên şarederiyê û encûmenên xwecihî di dema bê de destnîşan kir. Di vê derbarê de Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di hevpeyvînekê de li gel malpera Welatî Net re got, Pêwîst e ev biryar bi rêkeftineke di navbera hemû aliyan de bê standin, ji ber ku niha lêvegereke siyasî heye û pêwîst e hemû alî pabendî vê yekê bibin. Mela ev hilbijartin bi hilbijartinên rejîma Sûriyê wesif kir, ji ber ku hilbijartin di seqayeke revandin û girtina zarokan de nabe. Mela di dawiya axaftinên xwe de bang li Tevgera Civaka Demokratîk kir ku niha lêvegereke siyasî heye û pêwîst e kareke hevbeş hebe ji bo serxistina vê lêvegerê ya ku xaleke ji rêkeftina Duhokê ye. Hêjaya gotinê ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û çend partiyên hevalbendên wê di roja 22 meha Çileya sala borî de Kantona Cezîrê ragihandibû û biryar bû ku hilbijartinên di nava sê mehan de bihata kirin.